وەکە ئیرۆژی ساڵە 1957 یەکەمین پارتیا سیاسی کوردی لە سووریێ لەسەر دەستێ هەژمارەك خەباتکار و ڕەوشەنبیرên کورد لە سەریدا دکتۆر نۆرەدین زازا هاتە ئاڤاکردن. بۆ یەکێ خەباتە سیاسی لە ڕۆژاوای کوردستانê دەست پێ کرد داخوازن gelê کورد و mafên bi awayekî siyasî kete di gorepana siyasî de û naxekin û li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û bû sedem ku hebûneka wî ya cemaweriya bihêz durust bibe. Welatiyên Rojavayê Kurdistanê jî li dora partî xwe bidine hev ta ku xebata siyasî bi hev re bikin. Ji ber kar û xebatê partî, endam, serkirdayetî û alîgirên partî rastî girtin û astengkirin û fişarê ji aliyê rejima Sûriyê ve hatin. Tevlî wan astengî û fişar û giryaran ji wê demê ve û heta weke îro partî karî xwe biparêze, di karê xwe de berdewam bibe. Diraparîna 12 adara sala 2004 de ku di encamê de 35 welatiyên Kurd şehîd bûn. Her wiha bi hezaran welatî ji aliyê ewlehiya rejima Sûriyê ve hatine girtin û bincavkirin û zindankirin. Partî jî tevlî wê serhildanê bû. Di heman demê de dilêv û tevgera cemaweriya diplomatîk de beşdar bû. Her wiha partî di wê qûnaxê de tekezî ser yekrêziya tevgera Kurdî û dûrketin ji veguhestina milmilaniya birêjemê re beref şerekî erebî Kurdî, her wiha alîkariya birîndar û malbatên pakrawanan, alîkariya xwendekarên Kurd ku ji zanîngehên Sûriyê hatin dûrxistin kir. Di sala 2011 de piştî destpêkirina şoreşa Sûriyê, rejima Sûriyê bang li partiyên Rojavayê Kurdistanê kir. Di navda partî ji bo civîn û lihevkirinê derbarî radestkirin û wergirtina hin navçeyan, her wiha hevkarî û piştevaniya rejimê. Lê partî ew yek red kir. Piştî redkirinê rejimê ew yek li ser milê PYD spart. Hin navçe radestî wê kirin. PYD jî dest bi cîbicîkirina heman kiryarên rejimê li dijî tevgera Kurdiya siyasî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê kir. Di sala 2011 de Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ku ji hejmarek partî û rêxistinên Rojavayê Kurdistanê pêk dihat hate avakirin. Partî jî yek ji damezrênerên Encumena Kurdî bû. Piştî rewşa Sûriyê tevlî hevtir bû. Şoreşa Sûriyê li piraniya Sûriyê belav bû. Hejmarek rêkeftin di navbera enekesê û tevgera civaka demokratîk tev demê ya ser bi PYD ve bi serpiriştiya Serok Mesûd Barzanî wek hewlêr yek, hewlêr du rêkeftina dihokê hatin encamdan. Lê ew rêkeftin tev jî neçûn serî. PYD bi zora çekan û piştevaniya rejima Sûriyê li tevahiya navçeyên Rojavayê Kurdistanê xwesepand. Siyasetên xwe yên girtin, revandin, siza û biryarên xwe bi tenê ser miletê Kurd û serkirdeyên wî nexasim yê Encumena Niştimaniya Kurdî sepandin, bi taybetî jî partî. Di sala 2012 de PYD endamê polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Behzad Dursun revand. Hetanha jî caran vîsa wî nediyar e. Her wiha çekdarên PYD endamê polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Şehîd Nesreddîn Birhik bavê Ela li navçeya Çilaxa teror kirin. Bi berdewam serkirdeyên PDKSê direvîne û zindan dike. Heta wekenha jî hejmarek serkirde û kadir û endam û alîgirên PDKSê ku ji aliyê PYD ve hatibûn revandin, xwedî caran vîseke wendan e. Ji destpêka wergirtina PYD ji desthilatê re li Rojavayê Kurdistanê PYD digirte bi ser ofîsên PDKSê de. Bi zora çekan, digirtin, dişewitandin, fişar li serkirde û endamên wê dikir ta ku bi giştî girtin. Her wiha piraniya partiyên enekesê jî ew kiryar bi wan re hate kirin. Distanîn li ser jiyana siyasî bi hemî siyaset û kiryarên xwe. Di sala 2020 de piştî hewlên yekhelwestkirin û yekrêziya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi serpiriştiya Fransa û Amerîka û piştevaniya serkirdayetiya Herêma Kurdistanê wekû mercekî ji diyarkirina niyazên pak di navbera PYD û enekesê de. PYD rêlber vekirina baregeh û ofîsên enekesê û partiyên wê de vekir. Îdî hejmarek ofîs û baregehên enekesê di navda yên partî li hin bajar û navçeyên Rojavayê Kurdistanê hatin vekirin. Careke din enekesê û partiyên wê dest bi karê xwe kirin. Hevdemî ku hewlên yekhelwestkirinê û daxwazeke cemaweriye di qûnaxên pêşînde ye. Paşa roja wê jî hîn nediyar e. Li ser astên herêmî û navdewletî û li ser asta danûstandinan di navbera opozîsyon û rejima Sûriyê de PDKSê karî xwe bisepîne. Dosyeya Kurdî deyne ser masa navdewletî ya guftûgoyan bi daxwedî li vû tevgereke siyasî diplomatîk e bihêz. Heta wekenha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya
di kar û xebata xwe de ji bo bidestxistin û çesbandina mafê gelê Kurd li Sûriyê berdewam e. Alî Umar. 14 حزیران